كما يقول لأمهات الشهداء: لا تحزن بل افرحن، لأنكن أرضعت أولادكن من لبن الحرية، وها هم الآن رقوا إلى أعلى مرتبة، ألا وهي مرتبة الشهادة. أيها الأخوة والأخوات، جئت لأكتب عنك أيها الشهيد البطل، فعجزت الكلمات كلها والقلم، نامت عيون الجبناء، أما عينك لم تغمض أبدا ولم تنم، قدمت روحك بلا ثمن، فتعلمت الأجيال منك معنى الكرم. Gelê miletê me, destkeftiyê me yê heya roja îro bi saya xwîna şehîda ye, bi saya erk û parastina hêzên me yên leşkerî ne. Miletê me yê bi rûmet li vê derê em çi axaftina bêjin, em mafê şehîdê xwe ji pesindayînê nadênê dê. Ji ber ku giyanê mirov a herî buha ye, van şehîda ji bo miletê xwe, ji bo xaka xwe canê xwe feda kirin. Gelê miletê bi rûmet, şehadet ya herî pîroz e. Serê xwe bilind bikin şehîdên xwe. Ew hêza me nin, ew bingeha me nin. Me got em dubare dikin. Sêva şehîdên ku îro me elan kirine, hemî şehîdên şoreşa azadiyê em bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewênin. Heval zanin ku van şehîda em ji qirkirinekî mezin xilas kirin. Ev êrîşê vê dawiyê yê ku li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat kirin, bi berxwedana van şehîda, sekna van şehîda em ji qirkirinekî mezin xilas kirin. Û hevalê zanin ku heta niha jî bi rengekî dixwazin îrada gelê Kurdistanê bişkênin. Û qirkirina gelê Kurdistanê dewam bikin. Van şehîda îro karî bi vê îrada mezin, bi deha, bi sedan şehîda canê xwe dan ji bo ku îrada gelê Kurdistanê bimîne û sekna gelê Kurdistanê berxwedanê dewam bike. Ji bo vê ev şehîdên ku îro şehîd ketine, Şehîdê parastina rûmeta gelê Kurdistanê ne, îrada gelê Kurdistanê ne. Ji bo vê yekê gerek em li ser van şehîdan negirîn. Em li ser van şehîda em serê xwe li ber wan bilind bikin. Em bibêjin bi vak me karî em xwe biparêzin, îrade gelê Kurdistanê bê parastin, sekna gelê Kurdistanê bê parastin. Gereke yekitiya gelê Kurd çêbikin. Gereke kongirekî netewî çêbibe. Ji ber ku va guherandina de em bikaribin faydekî ji bo pirsgirêka Kurd çareserkirina pirsgirêka Kurd bibînin hevalno.